Serî de şexsê Şehîd Nazê em şehîda hemiçkî bîr tînin. Vê parka zaroka vê hedîqê zarokên me pê bên xweşbîr bikin. Piştî fermanê ev tiştekî gelekî pîroz e li ser navê Şehîd Nazê. Em jî şehîda hemiçkî bîr tînin û rêzdarî bejna xwe li ber tewînin û li ber malbatê wan û em jî weke malbata Şehîd Nazê em em dîm li pêş şopa şehîdê dixwine. Ti cara em şehîdê xwe ji bîra nekin. Şehîd Nazê jî qîçeka ciwan emrê wê 20 sal hebûn nebûn bi destê xiyanetê hate şehîdkirin. Ev ro me got em ji bîr nekin bi navê wê ev parka zarowa hate vekirin. Em pîrozî dikin malbatê şehîda hemiçkî vê parka zaroka û em gelek ser bilind in ev şehîdê xwe li dû dozekê çûne em gelekî şehîdê xwe em hêz dibin û ti cara em şehîdê xwe jî ji bîra nekin û em gelekî pê şehîdê xwe tîşin jî rastî û em doza wan jî dî şopînin û em jî pîrozî dikin zaroa hemiçkî zaroyê Êzidiya. Ser navê malbatê şehîda em pîrozî dikin vê parkê heçî hat tê de gelekî tiştekî xweş li ser navê jina jî hate çêkirin û zilwehma pîrozî dikin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, Em jî weke tacid bêderê hadirin yani ev hediqet ser navê şehîd Nazê vekirine rastê kêfxweşiyeke geleke zêde ye û xaseten ji mezna re û zaroa re weke elab jî vê derê heyne yani gelekî xweş e jî em jî weke banî jinên Êzidî dikin em jî dibêjin ka werin tacê yani kar û xebatê xwe berfireh bikin û dest pê bikin yani em jî weke tacê yani em weke jinê bin destê em xelas dikin em mafê jinê dinê tê em yani ji bin destê rizgar dikin. Ser navê şehîd Nazê me ev park me vekir. Ev hedîqa vekirin zaroka re ser navê şehîd Nazê û rastî piştî berî bibe ferman rastî tiştek nedihata çêkirin Şingal de tiştek ve nedibû zarokê miletê Şingal re çin ji xwe re tê de leebka wan bileyîzin û ji xwe re derkevin. Bes piştî fermanê piştî ev fikir hilgirtîn jina a Êzidî û miletê me ev fikirê ê paqijê bijon ji xwe re hilgirtîn vê ca gelek kar û xebat Şingal de dana meşandin û ji xwe re gelek kar tê de kirin û hedîqe çêkirin û bêje çend himê bi destê jinê ser navê jinê jî û bi destê jinê jî û vêca ev ro ev hedîqe jî vekirîne zarokê Şingal re û miletê me pêk ve himê zarokê xwe bînin vê derê. Banga me ji miletê me heye û jina Êzidî rabine ser xwe û destê xwe bikin destekî û tifaqekê nêv xwe de rabikin û da tevlî vî xebatî bibin.